Xwedê feqîrtî jî zor e û xerîbtî jî zor e. Yanî her du jî zor e, her du jî wek divê qirka merênan. Ema feqîrtî li xerîbtiyê hîn zortir ha. Koçbera ji Hesekê dayika Sûdan Mihemed li mala xwe ya li taxa Şêx Şamil ya navçeya Rêzana Amedê ji bo deynên mesrefa emeliyata kurê xwe Emîr Eliyê pênc salî derxe bi destheqek gelek kêm rojane 25 kîlo gûz dişkîne. Di emeliyatê nigê xwe de nigiyê wexta xwedê de ehwerê bû ha û du cara jî pişta xwe de emeliyat bûye. Bismillah. Divê bêj bismillah tu min çi nekî. Emeliyatê hevan derana bû ave. Ah demirî wî di ahvir derket ha. Kurê dayika Sûdan Emîrê pênc salî ji dayikbûnê ve nexweşê skolyoz e. Dema Emîr hatiye dinyayê hem her du lingên wî xwaribûne hem jî stûn ango movika pişta wî. Emîrê piçûk heta niha du car ji lingên xwe, du car jî ji stûna pişta xwe çar caran emeliyet bûye. Bi du emeliyetan her du lingên Emîr baş bûne lê pişta wî hêj weke xwe ye û dibe ku gelek carê din jî were emeliyetkirin. Nexweşiyayî jî pir zor ha ye meselen ana ez ana xwedê neke ez wî emeliyat nekim a ev parsî wî dikevin dirî di ser dilî û ev pişkayî wan digire. Bes tedawiya wî yanî hîn jî pir mayî tedawiya wî ha. Eme Emîr çend emeliyat cêr divê ez nizanim textor xwe got em nizanin. Malbata Hejar ji bo tedawiya Emîr ketine bin deynek giran. Ji bo barê deynan li xwe sivik bikin jî bavê malê hemalî dike, diya malê jî di poxana ser ya mala xwe de guzan dişkîne. Ji bo tedaviya lawkê min te dî me pir deyn kir, me zêr deyn kir, me dolar deyn kir, perê tirkî me deyn kir. Rojê torbakî dişkînim, torbeyê wî 25 kîlo yê 150 milyonî yanî dora 400-500 milyarê xelkê li me yê. Em dê belkê meselen em hebkê mal xwe sivik bikin. Şert û mercên malbata Emîr ji bo jiyana kesek nexweş qet neguncav e. Xaniyê wan gelek sar e û derfeta wan jî nîne. Ez dixwazim hema însankî wilo karibe aliyê me bike, aliyê tedaviya lawkê min bike. Yanî hebkî vî lawkî ji vî vî dirûma xerab derxe. Yanî em meselen perek wî, mesrefek wî yanî karibe bivide çika wî ne aliyê min bike, Xwedê xêra wan qebûl bike. Skolyoz viray gava ku xwar dibe tesîrê ser kezebê jî dike. Bijîşk dibêjin çarenûsa skolyozê heye. Lê ji ber lêçûnên giran ya tedaviya vê cure nexweşiyê malbatên kêmderfet zehmetiyek mezin dikişînin. Milê zarokê xwar be wisa be divê dê û bav jê şüphe bike, şik bike. Skolyoz xwarbûna stûna piştê yî. Ew xwarbûna stûna piştê heger di ser 10 dereca de be wî çaxê em jê re dibê skolyoz. Konjenital an jî sendromîk skolyoz em jê re dibêjin. Ev ji zikmakî di hundirê zikê dayikê de yanî ev nedena wê sedema wê ne ne tam ne bellî ye lê em sendromîk an jî konjenital jê re dibêjin. Niha diya Emîr Sûdan bi xeyala rojekî ku barê ser milên wê sivik bûye û Emîr jî bi giştî gihîştiye tenduristiya xwe, Ji xêrxwaz û pêwendîdaran li benda alîkariyê ye. Abdulselam Akincî Rûdaw, Amed.